Piştî bi dumayîk hatina werzê zivistanê û ser awarên di nav kampa de ku bi dehan alîşan ev werze borandin, werzê havînê jî hat û ku berdewamî wan alîşan ku yên girêdayî bi evî werzî ve dirêjiyê pê bidet. Awarên kampa Kebertûyê çendîn daxwazî hebûn her wisa gazinde jî dikirin li ser nebûna avê û muberîdan. Heta bi ava vexwarinê nîne, ne mesel tişt muberîda û telaca gerî. Heta bi ava vexwarinê nîne. Tankî ne weziandîne ji 24 saeta du saeta avê dine qati'na û qati'na kêrtê pênc roja av negehiyêtî. Îpa xalo ma bes Xwedê karî misaedê bike ho. Birayê me li vê derê gelek mixesat ji me re tên. Av li vê derê nabijone. Ava vê derê ne gelek a paqij e. Em kiliyên me hemûşka pê tîşin. Di rojê de dibe germ em nikarin li kempê de biqedînin. Hatina werzê havînê û bilindbûna rêja germê dibite arîşe bo awareyên di nav kampê de û bi taybet bo zarokan ji ber nebûna muberîde. Ne muberîde ne ne ava ne muberîde û ne telace nedayîne me. Tiştê nedayîne me. Germ e pav zaro naîş. Hûn zanin van xêma wan de nexweşiye û germ e. Divê tişt. Walla el-edîm me çi nîne, me muberîde nîne. Germa de em ê dimirîn, ne selace ne, ne ava tezî me heye. Xwedê wekîle zarokê me hema yê dimirin ji ber germê. Ji bilî daxwaziya serekî ya awareyê Şingalê ku keç û jinên wan ji destên DAIŞ bêne rizgarkirin, dîsan azadkirina devera Şingalê jî daxwaz dikin. Herwisa jî ew daxwaze kirin ku ji werzê havînê jî bêne qurtalkirin. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Sat, Kampa Kebertûyê.